Roja we bi xêr û xweşî be. Ez gelekî kêfxweş im bi dîtina we û hinekî ne kêfxweş im bi encamê. Siyasetmedar axivîn, oldar axivîn. Ez jî ez ê hewl bidim nerîna xwe derbarê vê mijarê wekî nivîskarekî, wekî rewşenbîrekî ku rastiyê dibîne û pîvan ne wek pîvanê siyasetmedar a, yanî rastgo û bi zelalî me re biaxive. Peydekirina şera pir hêsan e, lê avakirina aştiyê gelekî gelekî zor û dijwar e. Di navbera kesa, di navbera malbata, di navbera eşîra, di navbera netewa, di navbera ola de. Aştî navek ji navê Xwedê ye. Silava Îslamê jî silava aştiyê ye. Esselamu aleykum û aleykum selam. Di ola êzdayî jî de prensîbekî heye birader axivîn îtîfaq, lihevhatin li ser hemû tiştî ye. Îtîfaq û lihevhatin. Di nava êzdiya de, di nava insana de, her ol Ola Êzdayî ne tenê ji bo Êzdiya hatiye, ola Êzdayî ji bo mirovatiyê hatiye. Ola Îslamê jî ji bo mirovatiyê hatiye. Berjewendiyên mirov û civakê di ser hemû tiştî. Ev projeya hanê ji destpêkê de kêm zêde min şopand. Hinek hewldanên min jî di nav de hebû. Min xwe hazir kir wek moral, wek dil, wek hest ku em encam encam jî bi dest bixin. Lê ji nişka ve mesele bi aliyekî din ve çû. Xwevekişandinekî çêbû. Heta çavsorkirinekî çêbû. Ev ji nişka ez dikarim bêjim yanî sedemên siyasî li pişt wê bûn. Aliyên siyasî li pişt wê bûn. Ez nikarim bêjim kesên ku biraderên me yê êzdayî wekî komele, wekî sazî, wekî takekesî, wekî nivîskar, wekî entelektuel ku ew jî bi me re vê mesela hanê dişopandin. Ew jî hevbeşê vê çîrokê bûn. Vê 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 projeya hanê bûn. Çawa ji nişkî ve? Di navbera 48 saeta ya 24 saeta ya du roja sê roja ji nişkî ve wilo veciniqin û xwe jê vekişînin. Dêmekî alînê hene xêrnexwaz in, naxwazin Kurd, naxwazin Êzdî bi hestekî biratî nêzîkî hev bibin. Nakokiyên xwe, problemên xwe, kêşeyên xwe li dor masakê rûnên û bi hev re biaxivin. Hinek kes yanî dibînin ku eger li hevhatinekî yan jî ev projeya hanê biçe serî wekî wekî zikreşî, çavnebarî, wekî nexweşî ji xwe re dibînin, wekî zerer û ziyan ji xwe re dibînin. Lewma kesên ez wan yanî bi tund kes dibin yan jî hêz dibin. Kesên tundrew, kesên ku ji yanî xêra Kurd û Kurdistanê naxwazin. Ê ku ê ku rola wî, ê ku tilya wî di di vê encama ku îro em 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 tê tê de dijîn yanî. Dibê mesele yanî ez wek siyasetmedar naaxivim. Ez wek oldar ê ku piçekî wilo ez ê wilo bi zelalî û û kont yanî wilo bi kurtî ku hêzekî siyasî yan hêzên siyasî li du vê mesela hanê hene. Ev mesele ne ji ber xwe ye. Lê îrada gel, îrada civakê, vîna gel, vîna civakê wê bi ser bikeve. Kurd û Êzdî û Krîstiyan û Misilman û hemû ol û neteweyên Kurdistanê wekî bira wê bijîn, wekî malbatekî bijîn. Di nava malbatê jî dî car caran nakokî çêdibe. Bira ji bira dixeyidin. Olên me olên Kurdistanî ne, olên dîrokî ne. Kurdên me yê bisilman xwe bi Kurdên Êzdî dibînin, Kurdên Êzdî jî xwe bi Kurdê bisilman bibînin. Ev projeya hanê dibe ku gîhaştî qonaxekî di vê dema hanê de xitimî yan rawestiya yan piçekî wilo bi giranî çêbû lê paşeroj ê a vê projeya hanê ye. Paşeroj a aştiyê ye ne a xêrnexwaza. û a ku dixwazin civaka Kurd di nava rewşekî aloz bibînin, a ku destê xwe davêjin Rojavayê Kurdistanê, destê xwe davêjin Başûrê Kurdistanê, Kurd li Ercentîn, li Mozambîq jî bê hebe wê xwe têxin nava kar û barê wan û li gorî xwe istismar bikin. Civaka Kurd dibê ji vê tundrewiya hanê, ji vê îdeolojiya hanê a ku kêşe û problemê Kurda zêde dike, dibê ev civak berî her tiştî rizgar bibe. Gelek spas, silav û rêz ji bo we tevan.